Ji nav bexçe û zeviyên wêjeya kurdî, ji rojavayê helbestê, ji qamişloka evînê û ji dengê Bûyer FM ev dem û hemû demê we helbest bin. Bora me Qadir Egîd di xelekek nû de ji xelekên bernameya Şopa Helbestê, ez hêvî dikim ku em û hûn demeke xweş vê xelekê re derbas bikin. Şopînerên wêjeya kurdî hûn dikarin her roja şemiyê demjimêr 6:30 êvarî bi dema Qamişlo li me guhdar bikin li ser dengê Bûyer FM li ser pêla 103.5 her wiha hûn dikarin li me temaşe jî bikin li ser rûpela me ya Facebookê Bûyer Erebî. Guhdarên hêja bînerên ezîz di bernameya Şopa Helbestê de her xelek em ê li ser jiyan, helbest û berhemên helbestvanekî klasîk ku heta niha agahî derbarê jiyana wî de kêm in, em ê rawestin û em ê li ser lêkolîn jî bikin. Guhdarên hêja, bînerên ezîz, şopînerên Radyoya Bûyer FM carek din dema we xweş be. Xeleka me ya duyem dest pê dike, mêvanê xeleka me ya îro ji nav dîroka wêjeya kurdî me vejandiye, mêvanê me helbestvanê klasîk Elî Herîrî ye. Gelo Elî Herîrî kî ye? Ew yek ji helbestvanên kurd ên klasîk û kevn e. Eliyê Herîrî di sala hezar û dehan de li gundê Herîra ku li deşta Herîrê ye û wê demê bi girêdayî bû bi Çolemêrga Şemzînanê de hatiye dinyayê. Herîrî di sala 1077an de çûye ber dilovaniya Xwedê. Mixabin gora wî ne diyar e lê li gor ku tê gumankirin û tê behskirin dibêjin gora wî li Şamê ye. Em ê bi hev re perçeyekê ji pirtûka Destpêka Edebiyata Kurdî ya Klasîk ku Doktor Abdurehman Adak nivîsiye û ji Weşanxaneya Buharê di sala 2013 de çapa yekem hatiye weşandin bê ewî çi ser gotiye. Li ser zanyariyên nasnameya wî dibêje, Eliyê Herîrî jî yek ji helbestvanên herî kevn kevn e û di serdema mîrektiyan de jiyaye. Şikriyê Bedlîsî û Mîr Yaqûbê Zirkî jî di vê kategoriyê de ne an jî di vê tesnîfa hanê de ne. Lê helbestên her duyan yê Yaqûbê Zikrî û Şikriyê Bedlîsî negihane roja me ya îro. Lê helbestê Eliyê Herîrî gihiştine roja me ya îro. Ji ber vê yekê Eliyê Herîrî helbestvanê Kurd ê herî kevn e tê hesibandin ku helbestên wî gihane destê me ta roja îro. Lê dîsa li ser serdema ku Eliyê Herîrî tê de jiyaye gelek tiştin cuda hatine gotin. Li gorî Mele Mehmûdê Bayezîdî, Dibêje Eliyê Herîrî di sala hezar û dehan de 1078an de jiyaye. Piştî Bazîdî jî bi taybetî kurdologên Rûsî jî di vê mijarê de gelek nivîs û lêkolîn nivîsîne û şopandine. Li gorî nerîneke dî ji hêla Nivîskarên din ve dema ku Mele Camî di 1413 de 1492 de jiyaye, dema ku dire hecê di Erbîlê re behsa Mele an jî Şêx Eliyê Herîrî kiriye û gotiye bi zimanê soranî nivîsandî di beytikên biçûk. Pîremerdî bedî dem zî Cizîrî. Nîme merdî bi dîdem ji Herîrî. Di vir de behsa wî kiriye anko pê re pêrgî wî hatiye. Lê ku em behsa Eliyê Herîrî dikin dema jiyana wî û helbestên wî em xeleke xwe em ê berdewam bikin. Dema Eliyê Herîrî di qonaxa xwe ya herî bilind de ji zanistiyê de jiyaye, dewleta Kurd a Merwanî wê çaxê hebû. Gelek dibêjin ku Eliyê Herîrî helbestvanê dewleta Merwanî bû an jî wek bi erebî dibêjin Şair el-Belat. Bavê Eliyê Herîrî bi xwe şêxekî mezin bû û xwedanê medreseyeke kurdî bû. Eliyê Herîrî li pêşî li cem bavê xwe li medreseya wî xwendiye. Û xwendina xwe lê berdewam jî kiriye. Piştre li gelek medreseyan weke medreseya Hewlêrê, medreseya Bexdadê, medreseya Cezîra Botan geriyaye û piştre jî çûye û li Şamê li wir xwendina xwe berdewam kiriye. Ji xwe li Şamê çîrokek wî heye bi şêxekî navdar re ku navê wî Ebû Elî Mexribî bû. Eliyê Herîrî pê re ketî pêşbirkek zanistî de û bi ser ketiye. Lewra Eliyê Herîrî di nav kurdan de nexasim di nav peyrewên medreseya kurdî de weke zanayekî bêhempa hatiye pejirandin û jê re Şêx Eliyê Herîrî hatiye gotin. Di dema Eliyê Herîrî de zimanê kurdî di her warî de hebû û bi awayekî fermî hatiye karanîn. Lê ne diyar e ku Eliyê Herîrî kengî dest bi nivîsa xwe bi zimanê kurdî kiriye. Tewolojî di bin hin çavkaniyên cuda de diyar dibe ku Eliyê Herîrî pirtûka xwe ya bi navê Meqamat li Cizîra Botan bi zimanê kurdî nivîsiye. Guhdarê hêja, pirtûka Meqamat a helbestvan Elî Herîrî li ser navê lehengê pirtûkê Ebû Zeyd Es-Sirûcî bal kişandî ser bi dehan kesayet û karakterên di nav jiyana rojane de derdikevin hemberî mirov. Nivîskar Elî Herîrî bi awayekî gelekî serkeftî karîbû hemû karakterên di kesayetan Ebû Zeyd bîne hinda hevdu. Pirtûk ji nivîsên pexşan û helbestê pêk tê. Wî tê de pir giringî daye xweşik axaftin û metnê pirtûkê ji xwe ya esil bi zimanê kurdî hatiye nivîsandin. Berhemên Eliyê Herîrî niha pir zêde li holê nayên dîtin. Tenê 5-6 helbestên wî hene wekî din ew jî di nav gerîneka mêjoya kurdî de winda bûne. Bêguman helbestê wî ne tenê ev tenê ne lê gelek dî hene wekî ku helbestê helbestvan Feqê Teyra dibêje Eliyê Herîrî hezar helbest nivîsîne lê tenê îro 20 heya 25 helbestan li holê tên dîtin. Bi tenê berê pêşîn Albert Sosen di berhevoka xwe de ku li Petersburgê ye sala 1887 de çap bûye. Di rûpela 278 de helbesteke bi navê Narê Firqetê çap kiriye. Naveroka helbestên Eliyê Herîrî û tev wê jî Narê Firqetê piranî behsa evînê dike, behsa bade dike û meya îlahî, meya îlahî. Lê belê xwedênasî û tesewuf jî di wan de. aliyekî giring digire. Em ê bi hevdu re niha li helbesta Nara Eşqê yan jî Narê Eşqê guhdar bikin bê çi narê eşqê di hinav û dilê helbestvanê me de Eliyê Herîrî tê şixulandin. Ger hûn bibînin narê eşq tênê li bom zarî diken her kes bizanet halê eşq bexîlî dijwarî diken bexîlê eşq bexîl dibû herdem bi dem zelîl dibû bêrah û bê delîl dibû. Her kes bi xemxwarî diken. Hûn bar mekin gel min di zor, li hesreta werdên di sor. Çavê di reş bisk têne dor, aniya bi nûr tarî diken. Aniya bi nûr zilf têne ser, rengîn dibin şems û qemer, reşmar ji perd anîne der, li er'era yarê diken, xweş er'era şemsa diqet, teşmîn rewa sebr û xîret, aho meded, aho meded. Ceşmên çi gumarî diken. Çavên li rojê bûne kom, cama me yê anî ji bo, emro wê kir lazim vexwem, mestî li min carî diken. Mest û şerabê qan divê, esîr û bendê vê şevê. Ger wesfê tiyarê ez dibêm, hûn terkî hişyarî dikin. Guhdarên hêja carek din em vegeriyan bernameya xwe Şopa Helbestê li ser Radya Bûyer FM 103.5 em berdewam dikin. Li vir de em dixwazin hindekî li ser jiyan û helbesta Elî Herîrî ku di pirtûka Destpêka Edebiyata Kurdî de Doktor Abdurehman Adak bi çi ser nivîsiye. Derbarê helbesta wî de dibêje, Heta niha şeş helbestên Elî Herîrî hatine weşandin. Ku mirov dikare wan helbestan di kategoriya di dîwançeyekê de bihesibîn yan jî di tesnîfa dîwanek biçûk de, ne mezin. Bêguman hejmara helbestên Herîrî qîmeta wê danaxîne. Yanî çi qesî kêm bin qîmeta wî kêm nake. Tişta ku di tarîxa edebiyata kurdî de qîmeta wî bilind dike ew e ku ji wekî Melayê Cizîrî û Feqîyê Teyran yek ji avakerên edebiyata kurdî ya kurmancî ye. Di çarçoveya hemû zaraveyan de ew ê yekemîn e. Heta mirov dikare bêje di hişê kurdî de helbestvanê klasîk ê yekem ew Eliyê Herîrî ye. Ji aliyê teşe û navarokê ve bingeha helbesta klasîk ya kurdî yan jî ya kurmancî digel Melayê Cizîrî de ava kirine. Eliyê Herîrî di helbestên xwe de mexlesa wî an jî navê wî Elî ye, Eliyo ye, Şêx Elî ye û her wiha navê Huseynî jî bi kar aniye. Di helbestekê de dibêje, Mehweş kowestan sef bi sef, ew hate der Misrî dikef. Wan got Eliyo la texef. Me bi mirdinê qewî xweş e. Reyahîn sosin û werd in, li Şêx Eliyê xerîb ferd in. Weristî ehmer û zerd in, herro sedcar di efxan ditê. Ev wisa di vê pirtûka han de li ser helbestvanê me hatiye nivîsandin. Guhdarên hêja. Nav û dengê helbestvanê me Elî Herîrî li Kurdistanê gelekî belav e û her tim Kurd şanaziyê pê dikin û çi kesê ku di zanîn û zanistiyê de zîrek û zana be, tê gotin ku. bûye weke Eliyê Herîrî. Yan jî dema kesek pesnê xwe bide, xelk dibêjin mirov dibe belkî tu bûye Eliyê Herîrî. Ev jî tê wateya ku pesndanê. Guhdarên hêja di sala 1972 an de Kurdnasa Sovyet Rodinkoyê çend helbestên Herîrî weşandiye. Rodinko helbestekê bi navê Baxê ku sed buhar lê di nava destnivîsên kurdî yên li pirtûkxaneyeke rûsî dibîne. Ka em bi hev re li vê helbestê guhdar bikin bê di vê helbestê de çi dibêje. Baxê ku sed bihar lê, bilbilê lalezer lê, ku sed gulê bixar lê, Bilbilî nale nale. Ji hindê bînin taracî, ji mermerê bînin xeracî, ji rûmê bistînin bacî, ji bo xemla şepal e. Dêma xalê dihûr lê, eyna zilfê stûr lê, ronîva guhê tûr lê, mehbûbê bê mîsal e. Hisna te ya dilxwah e, dîlber lipsî siyah e, bi min Ka'ba Allah e, tewaf dikim her sal e. Ji hindê bînin talanî, bikin kilî subhanî, ji bo çavê şah sultanî dema bêtin sersal e. Çend bîbêje Elî Sadiq ji serar û di heqayiq, ji wan wesfê di layiq Ji hestna te ya elal e. Guhdarên hêja derbarê malbata Eliyê Herîrî de ji xwe malbateke geleke şêxên terîqetê tê de hene û jê re bûne. Bavî bi xwe him şêx û him mamosteyê medreseyê bû jî. Em ê niha hindekî derbarê pirtûka wî yan jî berhema wî a bi navê Borê Qer biaxivin. Ji xwe jî dera me jî em vedigerin nivîseke destpêka edebiyata kurdî ya klasîk ji hêla Doktor Abdurehman Ardak de. Derbarê vê berhemê de dibêje, Ji bilî helbestên li jor, nisxeyeke hikayeta Borê Qer ji aliyê Herîrî ve hatiye nivîsandin. Borê Qer ne ji aliyekî tenê ve hatiye nivîsandin, tişta ku xuya ye hem Feqiye Teyran, hem Eliye Herîrî hem jî hin kesên din cuda ev menzûmeya hanê nivîsandine. Borê Qer ku Eliyê Herîrî tê de nisbet kirine niha di nav destnivîsên Petersburgê de ye. Her wiha nusxeyek jî li cem Mele Dawûd e. Mele Dawûd kî ye? Birayê Mele Mihemedê deng nekir e. Feqiyê Mele Dawûd Zeynelabidîn Amîdî nusxeyeke li ber vê zêde kiriye û ev nusxe li Diyarbekirê çap kiriye ji weşanên Soz 2004 an. Di vê nusxeyê de menzûmeya Borê Qer wiha dest pê dike, Mecal ew mecal bû. Heçî hespê reş bîne kafirek dîn betal bû. Qesrek ji min bistîne. Ev wisa derbarê wê nivîsa wî a bi navê Borê Qer wek menzûme hatiye nivîsandin û li ser hatiye axaftin û lê kolînkirin. Di hejmara 33 yan de em ê niha behsa kesên ku li ser Eliyê Herîrî axivîne û li ser nivîsîne. Di hejmara 33 yan de ji kovara Hawarê. ku di çiriya pêşîn de di sala 1941 de weşiyaye bin nav nîşana klasîkên me de a bi mohra pênûsa Herekol Ezîzî ku ew ji navek ji navên Mîr Celadet Bedirxan li ser Eliyê Herîrî wisa dibêje. Di nav şairên kurmanc de yên ku piştî îslamiyetê rabûne, bi kurmancî nivîsandine, ê pêşîn Eliyê Herîrî ye. Xwedê rehma xwe lê erzan bike û heke li ser bihiştê re bihişteke din jî bihişteke bijarte heye cih û meqamê wî tê de çêbike. Li gora ku me bihîstiye gundê wî Herîr di welatê Soran de ye û Elî bi xwe Sorî ye. Lê Melayê Caba dibêje ku Herîrî di welatê Şemdînan de ji dayik bûye. Me bi xwe tu esera wî nedîtiye. Dibêjin ku dîwanek wî heye. Guhdarên hêja Mîr Celadet ango Herekol Ezîzî gotara xwe wisa berdewam dike û dibêje ku Melayê Caba derheqê Elî Herîrî gotiye, Şairê berê Elî Herîrî ye. Herîrî ji gundekî li cih û nahiya Şemzînan de li Sinceqa Hekarya de jiyaye û şi'r û ebiyatên wî nav Kurdistana di Kurdistanê de qewî zêde meşhûr û marûf in. Texmîn ku 471 de Mehrûm bûye û di nav Herîr de medfûn e. Vêca li vir ka em binêrin bê ku Ehmedê Xanî piştî 600 salî ji wefata Herîrî çawa behsa wî kiriye û çi li ser gotiye. Xelkno werin bibînin çi husneke bi kemal e. Heyran ji dil bibînin ji sene'ê zewal celal e, sene'ê Xwedê danî, sifhe ji nûrê danaye, enber li ser kêşaye, enber xed û xal e, xalên dişibhê enberî, dêm her weke qemerî, ez te'îr nabim ji munzirî, min qet neçît ji xeyalê. Min qet naçît ji bîrê zilfê dişibhê herîrê wê li ser be di munîrê dagirt bûne hilale. Ebrû hilale eyd e, dêm her weke xurşîd e, ebliq şibhê nahîd e cebhet meha bi kemal e. Cebhet meha teva ye, rû sorgula bi xonava, reyhan hatin hindava, nisrînan dabû pale. Nesrînan çi wext beste, min nêrî pê hoste, aqlê min çû ji deste, heyran kirim derhale. Heyran bûm ez ji dînê, sotim ji dest evînê, ji xwe nakim hêviya jînê, li im kêm bûm meh û sal e. Li im kêm bûn meh û salan, metnê ji lam û dalan, ji ber zehmet û eşkalan ez te'er dikim meqala. Çavê min xwîn jê dibarî, ji ber ebleqê tixumarî, wekî ava ducarî, bêwext û bê meal e. Methê di nazenînan, wesfê di xwîn şêrînan, wekî dur û yasînan ez her dikim e'mal e. Belê guhdarên hêja carek din hûn bi xêr hatine. Em berdewam bikin bê ka çi ser Eliyê Herîrî hatî nivîsandin. Basil Niktîn di pirtûka xwe ya bi navê Kultur de gotiye. Folklora kurdî ya dewlemend çi dibe bila bibe, divê ku neyê jibîrkirin û di ciyê xwe de di ciyê xwe de yê jî ku dîrokeke vî miletî heye pir bi dûr dikeve. Çimkî hêj serê qirnê niha de li çendînan Elî Herîrî bi kurdî nivîsiye û dîwana wî heta bi roja ya îro hîn destnivîs e. Her wiha nivîskarê kurd Mihemed Emîn Zekî Beg di pirtûka Tarîxa Kurdistan de nivîsiye dibêje, Elî Herîrî di nav salên hezar û dehan, 1077an de li gundê Dêr Herîrê jiyaye. Hevdemê eynî qirna hozanê îranî yê navdar Firdewsî ye. Dîwana wî hêsanî tê fêhmkirin û bi uslûb û helbestên nazik û rewan ku tê de evînî hene. Lê em nizanin ka ew dîwan li ku ye û di destê kê de ye, îro ji xeynî pênc şeş helbestan tu helbestên Elî Herîrî nayên dîtin. Helbestên wî gelek hestiyar in. Helbestên xwe bi diyalekteka kurmancî nivîsiye. Û di warê edebî de gelekî dewlemend in. Helbestvanê Kurd yê navdar Cegerxwîn jî di helbestek xwe de dibêje, derbarê Elî Heyrî de dibêje, Namî mecnameya te zanî, seydayî ji bo melayê xanî. Serbestirî ez feqihê teyran, Sed rengê herîrî bo te heyran. Guhdarên hêja, bînerên ezîz, şopînerên Radya Bûyer FM. Wisa em digihêjin dawiya xeleka xwe ya duyem ji bernameya Şopa Helbestê. Xeleka me îro li ser helbestvanê me yê klasîk Eliyê Herîrî bû. Em hêvî dikin ku agahiyên xweş û bi nirx me gihiştibin dest we. Ta xelekek nû û helbestvanek nû hûn bimînin di xêr û xweşiyê de.